Li ser teqîna ku li navenda bajarê Efrînê hatî encamdan, berxwedmecem çalakvan Mustafa Şêxo ji welatê Libnanê bi awayekî rasterast bi min re ye. Kak Mustafa dem baş, beriya hemû tiştekê gir destpêkê de tê bi hûrgulî behsa teqîna ku îro li bajarê Efrînê çibûyî bike. Kerem ka. Dem baş te demajvayên hêja re mamosteyê hêja. Belê îro saet yekê Teqînik çêbû bi rêya motosîkê ve motorsîkil li mefreqa otostrad nêzîkî Meşfe Dêrsim vê re dibêjin Mefreq Kaziyad. Belê. Tê de li wê derê leqên polîsên leşkerî jî hene û îstîxbarat Tirkiyeyê hene. Taban ew cara dudiyê di derê de teqîn çêdibe. Tê de di encamê de sisê di du ji endamên anasêrid şirta eskerî birîndar bûn û yek jî zarok bû. Sedemê wê jî bêli bû yanê ser taban ser Baş e kak kak Mustafa berî ku em herine sedem û armancên vê teqînê yanî ew motorsîklê bombirêjkirî ji kîja alî ve derbasî navenda bajarê Efrînê bû bêjin aliyê ku ew teqîn xwe girtî kesî ragihandiye tiştek? Belê ew di vê demê de yek girtin ji ber ku siretê sê li vê vîdeoyê sê li vî dikişandin digot û motor a wî hew girtibûn. Xuya ye ew ji ji penaberên ereb e yanî ji nazihkî ereb e hatî girtin xorteke ew mutehime muştebih bûye heta naka tişt nehatî tekîdkirin lê sedema wî Dibê ew siretê sê li wê vîdeoyê sê li wî dikişandin ew sebeb e. Wê dijî motor dibîn a wî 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 sikrandibî motor di wê demê de wî motor a wî wî sikrandibî. Baş e yanî kak Mistefa wek ku tu dibêjî yanî motor di nava bajarê Efrînê de hatibû bombrêjkirin ne ku ji dervê Efrînê hatiye. Belê belê mamoste çiqasa teqîn çêdibîn ji roja yekemîn heya niha Piranî wan tê çêkirin, tê amadekirin, hazirkirin bi destê Qadet Fesaîlê ji ber tesfiyeyê hevdu bikin û ji ber aramî di Efrînê de çê nebe û tesfiyat werin çêkirin du jî hevdu tên çêkirin. Yani hemî di wir de tên çêkirin. Diçê lê hinek gava ji derve jî tên dîsa bi destê Bi destê Qadet Fesaîl ne wek Hemzat e, wek Feyleqê Şam e, ê sînor teslîm Ev teqîna vê carê çêbûyî kak Mistefa, teqîna niha îro çêbûyî, îro demjimêr yekê piştî nîvroyê, ne ku ji derveyî nav bajarê Efrînê hat, nava bajarê Efrînê hatibû amadekirin û te hate teqandin. Ji nav Efrînê hatiye amadekirin, xasten motor ji derve netê, ji Efrînê hatiye amadekirin û di Efrînê de hatiye hatiye teqandin. Baş e ziyan kak Mistefa ziyan gihiştine welatiyên sivîl yan na? Na na negihiştîn. Du du leşkerê bû leşkerên ew bûn leşkerên eskerî bûn yek jî zarîk biçûk bûn û birîne wana ne zêdetir mekin bûn. Lê hin meqirê şirta eskerî yanê ziyanên madî bûn yanê giştî bûnê. Hin dîwarê wê hatibû hedimandin şixulê wilo bûbî. Baş e piştî piştî encamdana civînê kak Mustafa bibore piştî encamdana teqînê yan bêjin çi li wê deverê nava xelkê sivîl de berbelav bû çi core metirsiyek nava de belav bûa? Belê. Belê wek niha me xuya kirî cihê tê de teqîn bûyî cara dudiyê bî. Sedema teqînê wek li tê belav kirin ewna xîlafên şexsî ne ji ber ku cihê teqîn tê de çîbû cihekî stratejî ye. Hemî xwaringeh in, keftîriyat in, şixulê wilo ne. Ew jî destê xwe dînan li ser. Yani mesela şurta eskeriyê destê xwe dîne ser. Hin fesaîl din qad fesaîl dixwazin wek Ehrar Şerqiyê, Ceyşil Îslam ew dixwazin ew jî destê xwe dînin ser. Ew sedemê wê nekokiyê di navbera wan de destê xwe dînin ser wê hêrimê ji ber ku ser rêya Cindirêsê, rêya otostrad, otostradê Serokê Şara Bêlat û yanî ji Meşfa Dêrsim va nêzîk e. Berê Doktor Hesen Ebdulmecîd nifîsga ew îyada wî li wir bî. Yanî mentiqek muhim e ji ber her kes dixwaze ew cara dudiyê sisiyê li wir derê ew dibê a dudiyê li wir derê dibê tevcîr. Sedem jî wek me gotî nekokî ne di navbera wan de. Baş e kak Mistefa ez ê derbasî mijarek din bim mijara vegera derbiderên derbiderkiriyên Efrînê ew Hîna pêl berdewam e yan ne di dema dawî de. Em bêjin di vê heyvê de eger dema çend rojên borî de ew malbatên ku gihiştine ser zêdên xwe li Efrînê ji mareya çiqas bûn çi navçeyekê bûn bêhtir? Belê. Belê di berî vê di 17 roj di ne ne heftê rojê de 22 pênca de Belê. 12 mal vegerîn bi Erava nêzîkî navçeya Şera û duho jî duho di malbet vegerîn navçeya Şiyê duho vê demê wek niha gihîştin Şiyê di malbet yek ji Libnanê yek ji Helebê her yek ne kêmtirî şeş heft sal na dûrî ne ji welêt û vegerîn û zê zaid du keçik vegerîbûn ew vegerîbûn malê xwe ji Helebê vegerîbûn. Duho vegerîbûn. Pêla vegerê roj bi roj zêde dibe. Roj bi roj bi rexmî binpêkirin û girtin û hemî tişt heye lê Kurda israr kirî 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 îstratejî kirî xetik am nû vegerin erdê xwe. Ji ber wê de roj bi roj veger heye mamoste. Roj bi roj yanî ne ne rojkê hatî sikirandin. Baş e mamoste Mistefa yanî vê derê ev corên teqînan ku çê dibin li benda bajarê Efrînê û di heman demê de em bêjin astengiyên ku têne pêşiya derbiderkiriyên ku divegerine ser zêdên xwe bi taybetî li navçeyên ku di bin destê Elhemzat de ne bandor li ser vegirê kiriye yan na? Na ez bawer nakim lino hemê vedigerin li gunda vedigerin navça vedigerin navça û gunda jî Yani gelek teqîn kêm e. Yani di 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 bajarê Efrînê de zêdetir teqîn çêdibe û di vê dawiyê de jî teqîn gelek kêm bûne. Yani ne mîna berê 2019 û 2020 û 2021 yani roj bi rojê kêm dibe. Yani tu bandûren tu zerar negidî ji vegerînê. Bilakis di vê demê de mamoste pir vegerîn zêde bûye. Carna em dinivîsînin, carna dest me dikevin, carna dest me nakevin, carna ew naxwazin. Lê li dawiyê digihînin me ededek pir baş digihînê vedigerin ser axa xwe. Baş e, gelek spas ji bo çalakvan Mustafa Şêxo ji welatê Lubnanê bi awayekî rastrast min re bûye. Gelek spas.